Cemaeta hazir, di heqê mirinê de ez ê çend gotina ji we re bibêjim. Çawa hatina dinyayê heq a, mirin jî hewqasî heq a. Însan bi tenê tê dinyayê û bi tenê diçî. Wextê tê jî wî dişon, wextê diçî jî wî dişon. Yek ji edaleta Xwedê jî ev a ku Xwedê Teala mirin li ser her kesî nivîsiya. Zengîn, feqîr, jin, mêr, Qiral, milûk kes ji ber xelas nabin. Weke Seyd Elî Findikî gotiya, Di dunyayê kesê rabê feqîr û şêx û axa bê, ji ber mirinê xelas nabê di şerq û hem di xerbê de. Elaya sahibê qesrê dema ku tu biçê bimirê di nav vê tozê nav vê xebrê nizanim tê çawa bikî debrê. Li nav vê tozê nav vê qebrê tê bibînî hîsaba qebrê. Xwedê kirî ku mirin heye. Mirin ji însana re paqijiya. Ca mirin jî du qismê mirinê hene. Mirina biçûk heye, mirina mezin heye. Mirina biçûk kîjan e? Mirina biçûk ev mirina vî muslimanî ku mir û me wî definand û me bi rê kir çû ev mirina biçûçik e. Her kes wê vê mirinê bitamîne. Mirina mezin kîjan e? Mirina mezin ew e ku însan bi dinyayê bixapî û bi xweşikayî hewesa dinyayê ve bimênî û di nav guneha de bimênî, xwe nas nekî, Rebbê xwe nas nekî û di nav van guneha de bimirî herî. A mirina mezin ew e. Di heqîqetê bixwazî gelek însan Ser piyan e dixwin û divexwin jî ema dîsa mirîna. Dixwin û divexwin jî belkî her rojî xwe diqusênin, cilê xweşik jî li xwe dikin ema î mirîna. Kesî ha ji wan nîna. Kîjan in ew însan? Ew însanê ku Ji gunaha xwe naveşêrî, heqîqetê fêm nakî, rastiyê nas nakî û pey nefsa xwe, hewa xwe ketiye û diçî. Hajê wî ne ji mirinê heye, ne ji axretê heye, hajê wî ne jî ji hesabê li hember Xwedê heye. A mirina mezin jî ew e. Kitêb halo dibêjî. Dibe însan ku mir deftera wî emel tê asêkirin. Însan ku mir deftera wî emel xêr û gunah tê asêkirin ji xeynî sê tişta. Sê tişta berdewam dikî. Ji va her sê tişta belkî heta qiyametê jî di pey de xêr û xêrat dewam dike. Çina dibe yek jê ewladê salih. Zuriyeta merov salih bî, qenc bî. Çi xêr û xêrata bikin, miriyê wa, dê û bavê wa jê îstîfade dikin. Ji ber vê hawê zanibin di dinyayê de serweta herî mezin zarok e. Ne malin, ne pereya, ne hesabê bankaya, ne apartmanê. Ji însanî re serweta herî mezin zarokê baş e. Di pey mirina merov de jî ê ku feydeke wa li merov bibî dîsa zarokê merov e. Ya di duwa çiya piştî mirinê tiştê ku menfaeta wî merov heye, Dibe xêra li herik. Xêra li herik. Xêra li herik çi ya? Yanî tu alîkariyê bi camîkê re çêdikî, tu bi weqifkê re dikî, bi nexweşxanekê re dikî. Tu bi koprîkê re dikî, tu çê dikî, tu nikarî hemû çêkî ema tu alîkariyê pê re dikî ya jî tu li ser dişixulî. Mesela însanik ez ê mîsalekê bêjim, camîkê çêkî, maye ku ew camî li ser linga bî, kî di wê camiyê de limêj bikî, heta qiyametê kî di wê camiyê de limêj bikî, Çiqa xêr ji wî re tê nivîsandin, ê got wê ew camî çê kiriya, ya arîkarî tê kiriya, yanî welew kîsik çemento jî kiribiyê xêr ji wî re jî diçî. Ya siya çiya piştî mirina merov tiştê menfaeta merov jê hebî, ew ilmun yentefi'u bîhî. Merov alîkarî ki ehlê ilmê re kiribî, weke va însanê ma mesela rastî ev kêmasî li cem me heye, li nav tirka ev tişt heye. Alîkariyê bi xwendevana re dikin, alîkariyê ê ku mesela mekteba dixwînin feqîr in, bursa didine wa, alîkariyê bi wan re dikin. Navê wê. Ew jî kê weke sedeqa carî mayê ku ew însan xizmetê ji însana re bikin, çiqa xêr ji wan re diçî, ê ku alîkarî bi wan re kirine burs dane wana, hewqa xêr ji wan re jî diçî. Mesela weke nava we'zê em dikin, xwendinê ku em dikin, ev gundê ku melê xwendina tayîn dane ma, çiqa xêr ji me re tê ji wan re jî diçî. Ji wan re jî diçî. Dibê ji bîra nekin, dinê qenc e ji mêra ra, xweş mal û mulk e ji şêra ra, go ava kin ji xêra ra. Dinê ji qenca re qenca, dinê ji bîra nekin bêndera axretê ya. Xwezî bûyî go ji vê bênderê nesîbê xwe rakî. Ne xwezî bûyî însanî go ji vê bênderê xwe mehrûm bikî.